الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ya Rabbi tu rojiya me, taeta me, terawîhê me tu ji me giyan qebûl bikî înşeallah. Tu me bikî ji ew însanê ku mehê rojî ji arî cehennemê xelas bûn. Tu me bikî ew însanê ku mehê rojî rojiya xwe jê fayde dî. Rojiya xwe jê qebûl bûyî me ji wan bikî ya Rabbil Alemîn. Meha rojê meha Quranê ye gelê misilmanan. Meha Quranê ku Xwedê Teala dê mehê rojê de Quran da ket û Quranê jî ecrî xwe yî pir e siwabê xwe yî pir e ku î bixwînin gelê misilmanan. Pêxember aleyhî selatu weselam hedîs ne me re dibêjin û Xwedê Teala jî kelamê Xwedê Teala ne Quran. Dibî ku heger tu zanibî çiqas Xwedê Teala ji te hez dike kitabê Xwedê Teala bixwîne Quranê. Bê Xwedê Teala ji te hez bike. Feyîj yekî hez dike dûm qala wî dike. Wî dixwaze ji Xwedê Teala jî hez bike wê kelamê Xwedê Teala bixwîne gelê misilmanan. Quran, Ku çiqas em ser Quranê şûrê bikin em heqê Quranê nadinê kê. Çiqas ku em ser Quranê şûr bikin siwabê xwe naqede. Pêxember aleyhî selatu weselam dibê, Elif, la eqûl elif lam mîm herf. Divê ez îhanê Quranê bixwînê e nabê elif lam mîm va sisiyane sê herfana bi hev re gî herfeke na. Elif divê herfeke, lam herfeke, mîm herfeke. Her herfek jî bi deh hesenatin Pêxember aleyhî selatu weselam dibêje. Got deh hesenat va derveyî rojî î di hindirî rojê de taq taq e gelê misilmanan. Quran em va hedîsê ser Quranê bibîsin. Belkî şewq ji me re çêbibe, şiûr çêbe ku em kelamê Xwedê Tealan bixwînin. Ku Pêxember aleyhî selatu weselam çiqas hedîs ne ser me re dibêje, kelamê Xwedê Tealan di vê mehê qedr û qîmet a. Di vê mehê qedr û qîmeta Quranê em bixwînin, belkî Xwedê Tealan ecir ji me re yazmişkê gelê misilmanan. Pêxember aleyhî selatu weselam dibêje, Iqra'ul Quran fe innehu ye'tî yewmel qiyame şefî'en li eshabih. Divê Quranê bixwînin. Ew însanê ku dixwîne Quran jê re şefaetê dike. Divê ricaçî cem Xwedê Tealan dibê Ya Rebî vî kelamê te dixwendin. Ya Rebî vî Qurana te jî hez dikir. Qur'ana te dixwend ya Rabbî, ti jî ez hatime jê jê re şefaetê bikim cem te bira arî cehennemê nêzikê nebê. Qur'an Em çiqas ser Qur'anê şûrê bikin em heqê Qur'anê nadinê kê. Usman bin Effan dibî di mehê rojê de. Wextê nimî dikirê nimî sibê cumat pê re rûdiniştê Qur'an dixwendî heta nîvro. Got sehabiyan pê re got dê Usman bin Effan yani tişkî rehmê li canê xwe bike tu pir ji mêj de rûniştî ji sibê de heta nîvro tu Quranê dixwînî ye tişkî îstîrahet bike rehet bike tişkî got wellahî lew el qulûbu selîme lema şebi'et min kelamî rabbîha got heger dile saxlem bana got wellahî ji kelamê Xwedê Tealan şorê Xwedê Tealan têr nadibûn. Got heger dile selîm bana, pak bana, kelamê Xwedê Tealan jê hez bikiran wellahî jê têr nadibûn. Quran ne got tu ecele bixwînî. Quran ne got tu xwe pê jê xelas kî. Quran ser terewîhan, terewîh sekînet e, xuşû e. Niha terewîhê me ne terewîh in, bi nêv bûne terewîh e. Nimê me ne bê nimî ye, bi nêv nimî ye. Xuşû tê tune. Quranê tê de rehet rehet bixwînî. Bîna Pêxember aleyhî selatu weselam Quran dixwend, digot herf herf me kanû bijmêrta. Çi herf dixwînê me jê fehm dikir ji Pêxember aleyhî selatu weselam. Sekînet, xuşû, bîna Uthman bin Effan dibêje, got heger dile pak bana Nadigotin çira xoce hindik xwendî û çira pir xwendî gazinc nadikirin. Le'enno dil siqintî dikevinêkî, dil rehetî tune, dil dinya ketêkî loma kelamê Xwedê Tealan deşê dikin. Loma kelamê Xwedê Tealan rehetî nabînin. Loma gazincan dikin ku wextê xoce tişkî ayeteke çûk dixwînê Pê çetine subhanallah dile nê saxlem in. Loma ku we'zek dibêje, Quranê dibêje, hedîsê dibêje xwe ser re çet kin û qasa dinya ku ketî dile. Gelê misilmanan ku însanek we'zekê nikane guhdarî kê. Kelamê Xwedê Teala me digot Pêxember aleyhî selatu weselam dê Quranê bixwînin, Quran ji te re şefaetê dike rê qiyametê. Tu dixwazî rê qiyametê xelas bî, şefaetê ji te re bike Quran, Quranê bixwîne. Pêxember aleyhî selatu weselam di vê hedîsê me dibê Ehlul Quran, xwedî Quranê kî ne? Dibê ew ê ku Quranê dixwînin û li pê kelamê Quranê darin. Ew ê Quranê dixwînin ku Xwedê Teala çi ji wan dixwaze dikin. Ew ne ehlê Quranê ne. Ne bes ku te Quran xwend tu nabî ehlê Quranê heta ku te emel pê dikî. Te Quran xwend û emel pê kir wê çaxê tu dibî ji ehlê Quranê Xwedê Teala me ji ehlê Quranê bike înşallah. Usman bin Affan radiyallahu anhu dibî, Xeyrukum men teallemel Qur'ane we allemeh. Xeyrê we êhanî rindî nêv we de, xwe ho kire Qur'anê û digo ho bû, hîca miletek ho kir. Zarî ho kirin, însan ho kirin, ew faîde ji te re, ew rind e, ew wê te xelas ke gelê misilmanan. Qur'anê heyatê ku însanan ne bi Qur'anê re îş nebû, yaşamîş nebû, pê xweş nebû. Qur'an sekînet e, Qur'an xuşû e, Qur'an rehet e. Qur'anê însan bixwîne ku pê Rebbî Alemîn ji însê razî bibe gelê misilmanan. Yanî Qur'anê heta însanê vî zemanî. Divê alimek çendakî berê wefat kir. Berî wefat bike divê Quran zarê hot kirin. Divê nisaxek pê re çêbû sewtê xwe çû, dengê xwe çû. Divê ku zaryan dixwend deng dihatêkî. Wî yaxlîş dibû ji wan re dorxe dikir. Destê xwe lê dixist digotî yaxlîşê wê kelîmeyê neda vegerîne. Divê nisaxîk pê re çêbû kete xestexanê. Çend riya xestexanê de ma, du mehan, sê mehan tê de ma, xwe hesiya ku dengê wî Xwedê Teala jê re vegeran Subhanallah bi kerametê Quranê. Ku sê riyan de Quran xitim kir ji Fatiheyê de heta Nas ku riya sisiyan ku xitim kir Xwedê Teala emnetê xwe jê stan. Va dilana bi Quranê re îş bûne. Va dilana Quran ketîkî. Va dilana ji Quranê hez kirin. Va dilana qedr û qîmetê Quranê zanibûn gelê misilmanan. Watê Pêxember aleyhî selatu weselam me re dibêje, Îhanê Quranê dixwînê mertebê xwe, derecê xwe bi melaîkan re. Va îhanê ku Quranê tê de nasekinê. Î şebab ezber dikê. Î şebab dixwînê. Mexaricê wî cî dike, herfê wî bi cî dike, ewa bi melaîkan re. Lê ya Resûlallah însan ne hene ji Quranê hez dikin, ji kelamê Rebbil Alemîn hez dikin, bes bi wan re dernakeve, çetin, herf zor derdikevin. Mesela kurmanc e, ereb, ereb hinek hene nizanin, heta wilo Quran bi erebî ye. Tirk e, filan e, yanî ji bajaran gişkî ye. Misliman ji gî derê hê. Ya Resûlallah hê wan re herf zor derdikeve. Pêxember aleyhî selatu weselam mizgîneke dide me, dibê ew wîhanê Quranê bixwînê û pê çetine Xwedê Tealan di ecran didê kê, ne yeke, di diyan. Çira? Li'enno vî çetine, va herfan bi zorê dikê ser hev di dixwînê ye. Va hediye ji ummetê Muhammed re aleyhî selatu weselam, Pêxember aleyhî selatu weselam va hedîsa me re dibêje. Heta dibê rokeyekî sehabî hate cem Pêxember aleyhî selatu weselam. Got ya Resûlallah min hîro tiştekî ecêb dî. Got çi ye? Got min riya înê siba înê Sûretil Kehf, Kehf sûresî dixwend. Got min dixwend got kurê min jî li ber hespekî rûniştî ye. Got min xwend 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 Quran dixwînime. Got min dî bînê nûrekê ji ezmanan daket got hesp min dî hespê min xwe jor da çekir. Hespê min ecêmayî ma. Got ez tirsa re riviya min kurê xwe rakir got hespê min ker bû. Pêxember aleyhî selatu we selam got ew sekînete ew melaîke sirê te Quran xwendin melaîke daketin got heger te dewam kira wê te melaîke bidiyana. Melaîke cî ku Quran tê de xwe tê xwendin cî ku kelamê Xwedê Teala tê de tê xwendin ew rehetî ye. Wî dixwaze rehetî di malê wî kevê, bereket di malê wî kevê, malê wî fere bibe. Ferlixî êno bereket têkeve, bira malê xwe de Quranê bixwînê. Bira malê xwe de Sûretul Beqera bixwînê. Bira zarê xwe ho bike Quranê, Quranê şev şev tê de bixwînê ku bereket di wê malê keve. Ema ew ku malê ser sazan û filanan fisq û ficûr, dûm rehetî tune di wê malê de. Sekînet. Ew malê ku Quran tê de tê xwendin gelê misilmanan. Pêxember aleyhî selatu weselam hedîsekê me re dibêje ser Quranê. Dibêje hevdê xulemîş me bin ilim di tiştan. Milet gişkî na ji hev xulemîş dibin ser dinyayê. Ji tu yek ji yekî bîtir peran to bikin. Ema pêxemberê me aleyhî selatu weselam dê va di tiştan tenê emel bikin pî xulemîş bibin. Ku we yek dî şebab Quranê dixûnê Hûn bê çire ez Quranê şebab naxwînim. Gwediyek rû şev ser Quranê da pê de difikirê û dixwînê û tedebur dikê û manî wê, tefsîrî wê, bê çire ez wenî nakim. Ti jî hez bike, ti jî bixwîne, leno kelamê Rebbil Alemîn in, dibê ji vî însanî xulemîş bibe. Ji vî însanî hasûd bibe. Ema ne hasûdê dinyayê, sebî xatirî malê dinyayê te hasûd bibî, sebî xatirî dînê Xwedê Teala te hasûd nebî. Hezek de Pêxember aleyhi selatu we selam me dibê me got, Men qera herfen min kitabillah felehu hesene. Kî kitabê Xwedê Teala bes bî qaf herfê ew elif herfê Xwedê Teala dehan jî re yazmiş dike. Û her deh ji cem Xwedê Teala bi sediyê û sed jî bi hezarana gelê misilmanan. Lê qiyametê va hedîsa Yanî însên gereke îmanê însên zêde bike. Gerese însan ser xwe bişixule. Gerese însan Quranê bixwîne. Quranê hene dû exduha bereke, bereket di Quranê de. Heta Pêxember aleyhî selatu weselam dê Suretul Beqera fîha bereke. Suretul Beqera berekete tê de. Berekete di malê te de. Berekete eno şeytana dure te dixe. Berekete eno sihir dure te dixe. Berekete eno hasûdî dure te dixe. Berekete dike malê te. Suretul Beqera gelê misilmanan. Va bes Suretul Beqera yani însanî ku Quranê dûn di mal de bixwînê rehetî û sekînet û bereket dikeve malê wî însanî. Divê Pêxember aleyhî selatu weselam dibêje, Rê qiyametê Xwedê Teala dibê bi însanî ku Quranê dixwînê ezber kirî. Dibê iqra werteq, bixwîne û rabe. Her ku ku tu Quranê te ezber kirî, te çiqas suret ezber kirî mertebê te dereceyê te di cenetê de wexwasê gelê misilmanan. Te çiqas ezber kiribê. Deh suret in, deh ayet in, tu qasî dehan radibî. Got eger 20 te qasî bîstan radibî. Got sibê te qasî sî radibî gelê misilmanan. Ma gişkî bereketê Quranê. Pêxember aleyhî selatu weselam va hedîsan gişkî di Riyad-ı Salihîn de da me re dibêje. Pêxember aleyhî selatu weselam heta hedîseke dinê de dibêje we Quran xwend sewtê xwe xweş bikin. Bira lîpê we Quranê bibîsê pîpîşê. Heta Usman bin Affan radiyallahu anhu Xwedê jê razî be li ser Quranê mir. Çiqas însana alimen şebabin dilê xwe Quranê de eliqiyan girêdan li ser Quranê mirin gelê misilmanan. Xwedê Teala bi qismetê me ke ino kelamê Xwedê Teala ji dilî me dernekeve ku her ku kelamê Xwedê Teala hate xwendin Pêxember aleyhî selatu weselam sahabiyan ku wextê pêxember dixwandî aleyhî selatu weselam yan serî xwe dadixistî bi xuşû lê guhdarî dikirî li kelamê Xwedê Teala ji devî pêxember aleyhî selatu weselam dibîstine. Çiqas sewtê pêxember aleyhî selatu weselam xweş bî. Çiqas dengê xwe xweş bî. Çiqas Quran ji wan re xweş dixwandî. Yanî Pêxember aleyhî selatu weselam digot ya Elî Quranê bixwîne, ya Elî em hez dikin Quranê bibîsin, ji me re bixwîne. Heta Ibn Mesûd re digot, Ibn Mesûd Quran dixwand, Pêxember aleyhî selatu weselam hez dikir Quranê digot ez ji xeyrî xwe jî bibîsim. Hineke din jî ez dixwazim ji min re bixwîne ez jî ji wan Quranê bibîsim. Quran bereket e di mal de. Quran rehm û bereket e, Quran tev hev xêr û bereket e gelê misilmanan. Fe Xwedê Tealan me ji vê Quranê mehrûm neke, me bike însanê ku ino Quranê dibîsin û li pê darin gelê misilmanan. Fe Xwedê Teala ji me giyan qebûl bike, îxlasê nesîbê me ke, me bike însanê ku ew ê Quranê dixwînin Li pê Quranê darin ji ew ehlê Quranê, ew ehlê ku Xwedê Tealan me tawan kirî. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn.